Niha ez û dayika Hecî Zelîxa li bin darekî rûniştine, li bin siyayê em ê hinekî sohbet bikin. Niha çendek gazindên dayika Zelîxa hene. Ji ber ku ji bo extiyaran, kesên emrê wan ser 65 derketina derve qedexe ye, gazincên wê heye. Dixwaze biçe bajarê Amedê lê nikare. Niha ji vê dê dema em li pêş dinêrin bi qasî 50 kîlometre ya 50 tune be jî 40 kîlometre pêştir bajarê Amedê xuya dike. Dayika Zelîxa jî dixwaze biçe lê nikare. Niha li ser vê pêşî em ê jê bipirsin bê ka çi dibêje û dû re em ê hinekî sohbeta xwe berfireh bikin. Dayê dîsa merheba. Merheba. Niha tu eva bû sê meh nikarî derkevî derva, nikarî biçî bajêr. Wele ez qaylim herim çixra soxra tişta. Na na ji bo derva ez dibêjim. Te got ez dixwazim biçim bajêr nikarim. Wele biçim bajêr batam vê ewa tê ate boz dihat bê min nedibû em ji xwe re diketinê em diçûn. Niha tu nikarî biçî. Ka donmîş henin divê yasax e ji pîra re yasax e ha. Erê. Ê tu tu çi dibêjî ji vê rewşê re? Ez bêm ya re vî dinya sal bibe, vê êşa dehf bibe, em ji xwe serbest em heya karin herin bajêr û bên. Erê. Dayika Zelîxa tu biçî bajêr tê çi bikî? Yanî xweziya pîra ew e li gund dibin yan tu dixwazî herî bajêr tê herî bajêr çi îşî bikî? Ez in mala xwe nebim bajêr. Ez xwe re herim suxra bibînim. Wana kontor di ewa min de tunin. Yanî tu ji bo kontora li telefona xwe bar kî tê herî bajêr. Wele ez bona kontora otobus tê ber camiya Wiyalî em ji xwe re derim kontora dikim îşê xwe dibînim her tiştî ji xwe re dikirim û tînim. Erê, ê ma di vê pêvajoyê de kesekî va tiştê tu dibêjî bikin tune ne, gede tune in, zarok tune in. Heno wele, wele. Ê, tu bo ewle nabî. Heno wele bi perajî didim wa, bi wa em lecî dibim. Ê ez derim, ê tiştê dilê min bixwaze dikana de ez xwe re tînim. Erê, tu dibêjî tiştê ku dilê min herê de ez çêtir hildibijêrim. Erê. Ê wele tiştên nav gund mirîş tên, ze Mêza xiyar tên, firing tên, zebeş tên, petêx tên, ji te re bêm zebze her tişt tên. Îja em ji xwe dikirin, em ji berê de derib bajêr û suxrê xwe dibînin û em tên. Qasa din neviyan digo bi me ewle nabe perê xwe nade me ji ber wê ew bi xwe diçe. Tu ji bo vê çi dibêjî? Na na wele didim wan jî Û mêze yekê mal bajêr e ana têlefonê min kira, min ê gota law ji min re kontor re bişîn ez perê te bidim te. Vana nar bajêr biliyê xanî bûnin. Niha em diçin û tên, em tên ser kontora qey tu zehf telefonê xeber didî. Ê him. Ez çi bibim çi yê ji online lay. Bo tu zehf telefonê xeber didî herhalde. Erê lê bi zaroka re xeber didim, bi ê derve re Îzmîriyê re xeber didim. Vay nexwe nexwe çawa xuya dike ev çend kêliyên me hatine me xeberdana te telefonê sekinandiye. Lê. Ê baş e dayê em jî spas dikin ji te re dibêjin bi xatirî te. Xwedê ji we razî be, Xwedê we bêle, Xwedê we star û muhafize bike, Xwedê vê dinyayê baş bike, Xwedê va êş û elema dehf ke îşella layê min di ser ometa Mihemed re gişya.